علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ders me Kur'an-ı Kerim Sure-i İnsan ayeta 11 itibaren. Rabbi alemi wiha dibêje: فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا. Yani behsa ebrara ye şo, demek ku behsa ebrara dike. İja ebrar ew ê roja ku insan te dîme ku rûyê wan tirş dibe û ji nava oniya wan weka qetranê tê xorê û di telaş û di ew kê dane hema ev ebrar فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ. Yani Xudayê Teala ji şedaidê wê rojê wan ji leqakirina wî muhafaza dike. فَوَقَاهُمْ wan muhafaza dike şerre ذَٰلِكَ الْيَوْمِ ji şerrê wê rojê. Newsa û Xudayê Teala belê وَلَقَاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا. Yani Xudayê Teala dide wan husnekî û nûrekî ku di rûyê wan de heye. Belê. Û mesela husn û nûrekî ku di rûyê wan de heye û behceten ve ferahen fi qulubihim îca. Yani îca, yani wisa aynı zaman yani wisa kêfxweşîkî û dilşadîkî dike qelbê wan jî. Belê. Ve cezahum bima saberu cenneten ve hariren. O cezayê wan jî mükafata wan bi sebeb ku sabir kirine, yani sabir kirine di dünyayê de li ser taetê Xuda, îca Xudayê Teala cenneteka mezin da wan. Cenneteka mezin ku jê dixwin û vedixwin, çiqa bixwin û vexwin, çi li xwe kin û çi li xwe nekin, çi cilê hevrîşim û çi ew bikin, evana Xudayê Teala da wan. Cezan bîma saberu, sabir kirine ser taet, cenneten, yani cenneteka ku jê çi dixwin û vedixwin û heriren û çi cilê hevrîşim û çi cila jî bixwazin, Xudayê Teala da wan. Müttekiîne fîhâ alel araiki. Müttekiîne fîhâ alel araiki. Yani çi dibêjin? Em devam bikin. Müttekiîne fîhâ divê cennetê de wisa paldayîne alel araiki, yani li ser çi? Li ser hinkî eriketa, yani li ser hinkî qoltuxa, li ser hinkî em bêjin qenepa, li ser hinkî sedî û qoltuxa wisa paldayîne. Belê. Yani hinkî wisa ku süslenmiş, muslenmiş bûne û ew kin, ew wisa pala xwe dane wana. Belê. Lekine fî alel araiki la yarawne fîha şemsen we la zemherîre. Û nabînin di wê rojê de ne germaya rojê û ne jî şiddeta sermayê jî nabînin. Ne şiddeta germê û ne şiddeta sermayê di wê cennetê de nabînin. Belê. Belê. Wedaniyeten aleyhim zilaluha. Wedaniyeten aleyhim zilaluha. Belê. İja nêzî wan e, nêze li ser wan, li ser wan ebrara, zilaluha siya vê cennetê, siya van ew van dara, zilaluha siya dara ye wallahu alem. Belê. Yani em wê mudaf kî muqaddar dikin seyda. Yani ve qarîb, seyda ve qarîb, ve qarîbeten minhum eşcarul cenneti muzallileten aleyhima. Yani zilalu eşcarul cenneti. Ha, aynı xeberate. Cezakallahu khayran. Yani şu ew li ba min tefsîra ew jî vekiriye, tefsîra müyesser. Yani divê ve qarîb ve daniyeten ve qarîbeten minhum min el ebrari eşcarul cenneti muzallileten aleyhim. Darê cennetê wisa nêzin bi ser wan da nêzin û wisa siya xwe dane ser wan ha. Siya dara daye ser wan. Yani mesela ew dar ne ew qas dûrin ku vana diçinîna meydê wan da û zebze û fêkiyê wan da zehmetiyê bibînin. Ew wisa nêzî wan in, bi ser wan da xorkirîne, siya xwe dane ser wan, hema vana ewa destê xwe bavêjin çi ew kê wan karin biçinin. Belê. Pir reheta ji wan re çinîna meyvê wan jî. Wedaniyeten aleyhim zilaluha, belê. Zilaluha ve zulilet qutufuha tezlîlen. Û wisa, yani rehet biye çinîna meyvê vana bi rehet bûnekî, yani ve suhilet weka vê. Qutufuha yanî qutufu sîmariha tezlîlen teshîlen yanî wisa rehet bûne yanî ha. Yanî weka bêje we suhîle lehum exzu sîmariha teshîlen ha. Aws belê. Awa Silêman Seîd jî hat ser çava re. Belê em dewam dikin. Ve yutafu aleyhim Belê Seyda sehîfe 193 ye. Ayeta 11 û îtîbaran em dewam dikin. Ve yutafu aleyhim bi aniyetin min fiddetin. Belê. Ve yutafu aleyhim bi aniyetin min fiddetin ve ekwabin kanet qewarîra. Belê. Yanî wisa li ser wan digerin xizmetçiyê cennetê. Yanî bi hinkî firaqê ji xorinê ku ji zîv in. Ve yutafu aleyhim. Yanî li ser wan yanî weka vê serwîs dikin ji wan re bi tirkî dibêjin ya me biçe loqontekî me biçe ciyekî tedî serwîs dikin ji me re li ser me yanî ji me re xizmetê dikin. A xizmetçiyê cennetê jî li ser van ebrara ji van ebrara xizmetê dikin. A bi çi aleyhim bi aniyetîn yanî weka bêje bi bi ewanî taamil fiddiyetî ha yanî bi hinkî firaqê xorinê evê zîv a belê belê û we ekwabîn kanet qewarîra yanî ekwab jî îja evê evê avê evê xorinê zîv in û we ekwabîn hinkî yanî ev ev kûb yanî ev bardaxê bardaxê vexorinê avê ew jî ji caman e. We ekwabîn kanet qewarîren yanî min zucac. Ew ew min zucacin zucacî min fiddatin yanî ew ew yanî ji weka vê cam û cam û zîv tevî hebe. Wisa jî dibe yanî qewarî cam e aslında. Îca vê qewarîne min fiddatin yanî ew cama wî jî ji zîv e. E. Yanî cama ji zîv kandî çawa cama ji zîv yanî ew zîv qarişim e çawa ye indî ancak Xweda çêtir dizane belê. Qewarîr ku îro ez wila em dibêjin krîstal ya krîstal. Krîstal e. Tirkî bila krîstal belê. Ha krîstal. Krîstal demekî weka ew ke weka yanî. Ew bîna bîna camê ye ew jî wisa şefaf e parlaq e. Ha tamam. Xweş belê. Min bidin. Qedderûha teqdîren. Ha yanî qedderûha evan evan wîldana qedderûha teqdîren. Yanî ev ya evê ekwa van ekwaba û van mesela em bêjin e wisa eyar kirine. Yanî li gorî wan tînin dikinêkê. Mesela çiqa îhtiyacê wan bi avê hebe ew qasa dikinê. Qedderûha teqdîren. Yanî qedderûha qedderehe suqatu ala miqdarî ma yeştehî şaribîn ha la tezîdu wela tenqus. Yanî çiqa îhtiyacî ev ê ku vexwin evan saqiya evan saqiya ku avê li ser wan digerînin avê li gorî wan dikin firaqa dikin bardaxa û tînin. Caya cana tevî mesela yek tîne bardaxê tije dike mev dixwe mev nîvî dixwe îhtiyacê me pê tine evê di mev dêle. Avana ne wisa in ha. Ya mesela avê nîvî dike û hal hal meriv ji hevkî ji têr naxwe. Evana tam çiqa îhtiyaciyê îhtiyaciyê şaribîna îhtiyaciyê evê ku avê dixwin hebe evan saqiya ew qas têve teqdîr dikin û avê dikine van van cama belê. Ne kêm û ne zêde. Belê. Belê. Ve yusqewne fîha kesen kane mîzacuha zencebîle. Dîsa van ebrara van ebrara ji cennetê ji hinkî qedeha dixwin ku tijene araqa ku ew araq yanî tevlîhev biye bi zencebîlê. Yanî mesela evê berê te îme digot bi kafûrê qarişmî jî nava kafûrê bî ew kafûrê tevlîhev bûne wê araqa bi kafûrê va dixwin. Îca vana araqa ku bi zencebîlê tevlîhev biye di cennetê da jê ve dixwin. Belê. Zencebîle. Eynen fîha tusemma selsebîle. Û vedixwin ji kaniyekî di cennetê de ku navê wê selsebîl e. Çima selsebîl e? Selsebîl e yanî ji bo ku vexorina wê wisa. Selîs e, wisa suhûlet e, wisa xweş di qirka me de diçe û bîna me pê dertê, navê wê selsebîl e. Belê. Belê, belê. Ve yutafu aleyhim wildanun. Ve yutafu aleyhim wildanun. Yanê dîsa serwîs dikin li ser ehlê ebrara di cennetê de, wildanun, hingî gênc in. Yanê li ser wan digerin, li ser van ebrara ji xizmeta wan re hingî gêncê ku daîmî li ser halekî ne. Belê, ku daîmî li ser halekî ne. Yanî ve yutafu aleyhim wildanun muxelledûne, wildanun muxelledûne. Yanî yanî muxe wildanê wildanê qalicî ne, daîmî wildan in yanî ha. Ne ku mesela hinek meriv wan digire ji xizmeta xwe re nava çend salan tevî extiyar bûn çûn. Evana ne wisa in. Evana daîm genc in. Yanî van şî ê ê e e di cenetê de extiyarî tune, evana ji ku genc in, indî daîmî genc in. Wildanun muxelledûne, daîmî genc in. A ji xizmeta wan re daîm li ser halekî ne. A Îzâ re'eytehum hesîbtehum lu'lu'en mensûren. Yanî wextê çavê te bi wan dikeve, tu zan dikî ji bo xweşikbûna wan û sefa a rengê wan pirî wisa xweşik in û rûyê wan pirî wisa dibiriqe, tu dibê qey lu'lu'ekî ku awa ru'ûnî dide û wisa ji hev bela bîye. Çawa te dî wisa ev lu'lu' û cewher a awa dikeve erdê û ji hev bela dibe, wisa parlamîş dibe, dibiriqe, a evana jî weka wî lu'lu'î ne. Îzâ re'eytehum hesîbtehum lu'lu'en mensûre, weka lu'lu'ekî ku ji hev wisa rijîye û bela bîya. Belê. Ve îzâ re'eyte themme re'eyte ne'îmen ve mulken kebîren. Ve îzâ re'eyte semme, a wextê ku tu bibînî, yanî semme yanî mekan fil cennet, di cennetê de ku tu ciyekî bibînî, a re'eyte ne'îmen ve mulken kebîren. Yanî tu dibînî li wê de nî'metekî ku nî'metekî ku meriv nikare wesfê wî bide ha. Binî ne'îmen hinkî nî'metê ku we mulken kebîr e û mulkekî mezin yanî we mulkekî yanî mulkiyetekî mezin ê ku sonuc û gaye jê re tune ew qasa pir e. A belê. Ve îza re'eyte semme re'eyte ne'îmen we mulken kebîren. Belê. Tiştekî ku ekêmasî bêlim seydaler li wê ez navê wan îcab nake hebo hebo bibêjim. Xêra xwe kêmasiyê me bibêjin, temam bikin yanî. Belê. Eleyhim siyabun ama tu wêde nûsa. Ve îza re'eyte semme re'eyte ne'îmen ve mulken kebîren. Eleyhim siyabun eleyhim siyabu sundusîn xudrun. Belê. Belê. Yanî li ser van gênca, li ser van gênca yanî eleyhim siyabun hinkî cilê wisa hene li bedena wan hinkî cila li xwe kirine belê siyabun sun sundus siyabu sundusî xudrun yanî ku betana wan ji hevrîşmê înce ye belê ji hevrîşmê reqîq e û evê kesk e û dervayê wan jî ji hevrîşmê qalind e hatiye sûslenmişkirin. Bi. Seyda divê de pirskî bikim izna te hebe. Belê estağfurullah. Vêga çawa ku normalde mo fêhm dikê yanî însan dibe ehlê cennetê û çi xweşiya heyî di wê cennetê de ye. Ew xweşî ew xweşî ji wê cennetê ne tiştik ayrî ye. Lê berê lê berê li jûrê got We cezahum bîma seberu cenneten we herîra. Yanî weke sankî li wê derê ew herîr ê xist muqabilê cennetê, weke sankî cennet ka çiqa xweş e, ew herîr weke tiştik ayrî bê û li vê derê didê fêhmê ev cilê herîr çi îçê wa bê çi ji derveyê wa bê ji bo ehlê cennetê hene. Yanî demek ev di nava cennetê ji bo ehlê cennetê de ne. Hema jûrê cenneten we herîran weke ê xist muqabilê hev. Na na ev weke ku tu dibêjî ne ne muqabilê hev in ew jî belkî yek ji nîmetê cenetê ye. Belê. Em derbas dibin. Ve aleyhim siyabun siyabu sundusi xudrun ve istabraqun ve hullun esa ve hull ve ve hullu esawire min ve hullu yanî hinkî hulyê hinkî zînetê min esawire min fiddetin ji hinek bazinê esawîr wallahu alem bazin in min fiddetin ji zîv in ve seqa belê ve seqahum rabbuhum şeraben tehûren û Rebbê wan di ser viya de jî wan dida avdanê belê bi nîmetekî ku ew jî şerab e ku şerabeka tahir e, ne necis e, ne qirêjî ye. Wehulû, wehulû te çawa mane kir wehulû? Ez wilan wa dibêje yanî wehul wehullun esawîre, wehullû wehullû esawîre. Mesela sund aleyhim siyabun sundusin xudrun we îstebrequn a yanî hem ji sundus û xudr û ji îstebreq e û wehullun wehullun esawîre û hinkî yanî wisa zînet û xişrê ji Seyda fi'l nine fi'l e duyum ha. Hulû fi'l e zaten we elametê cem'ê jî ew. Ha a pardon we hulû ew bina mechûl e rast e. Yanî evana tên zînetkirin yanî we zuyyînû weka bêje ya we yuzeyyinûne minel hulyî bi esawîre minel fiddetî. Evana tên zînetkirin bi hinkî hulyê ku ew jî ji bazinê ji bazinê zîv in. Belê. Yanî evana tev wesfê ebraran e di cennetê de. Belê. Em derbas dibin. Sankî ayeta me hê maye. E. Inne haza kane lekum cezaen ve kane sa'yukum meşkûra. Yanî ji tê gotin sankî ji wan re ya weka ve yuqalu lehum inne haza a ev yê hanê a hatiye hatiye hazirkirin ji we re inne haza kane lekum cezaen ev ya muqabilê emelê we yê salih e ku we kiriye belê û emelê we yê dinyayê jî li ba Xweda Xwedayê Teala jê razî ye û Xwedayê Teala qebûl kiriye. We kane se'yukum meşkûren yanê xebata ku we jî kiriye meşkûr e yanê Xwedayê Teala pê razî bûye û qebûl kiriye ev ye ji mukafata wî emelê we ye. Belê. Em derbas dibin. Weleqahum nedraten we sururen ey e'tahum bedele ebûsil fuccarî we huznihim a di qarşilixa di bedel yanî rûtirşkirina xeraba û huzna wan da Xwedayê Teala dide van ebrara nedreten fil wucûhî we sururen fil qulûbî rûyekî bi nûr û qelbekî surûr dide vana we hâzâ yedullu alâ ennel yewme mewsûfun bi ebûsî ehlî a ev ya jî dîsa dide îfadekirin ku ew roj Ebûs e, ne ku ew roj ebûs e, ebûs e bi ehlê xwe, yanî ehlê wî ebûs e, ehlê wî rûtirşkirî ye. Belê. Bîma seberû, yanî bî sebrihim. Belê, elel îsarî, li ser îsarê, yanî li ser tercîhkirina li ser nefsa xwe, îsar ew bû yanî ha. Yanî ku xeyrê xwe tercîh kirine li ser nefsa xwe, ama îsar mesela mana taet jî dibe, bîma seberû ele taetî jî Dibe yanî ya ku li ser taet û îbadetê Xweda Zemexşerî wiha mane kiriye ma başqa tefsîrê di wan divê ala taetî. Belê we ê hema yanî mesela sebebê nuzûla ayetê wê ana bêje loma dibê alel îsarî ku li ser nefsa xwe tercîh kirine ku li ser nefsa xwe tercîh kirine yanî feqîr û miskîn û û yetîma wan li ser nefsa xwe tercîh kiriye rabiye şîva xwe daye wan A wan sebir kiriye, loma Xwedayê Teala jî van dûrima, van nî'meta di cennetê de yê bide wan. Ve an Îbn Ebbasî radiyallahu teala anhu enne el-Hesene wel-Huseyn merida. Yanî Îbn Ebbas gotiye ki Hezretî Hesen û Huseyn nexweş ketine, fe'adehuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fî nasîn me'ehu. Pêxember selam çûye ziyaretiya wan, sertêdaniya wan di hinkî bi hinkî însana ew jî pê re bûne. Feqalû. Van însanê bi pêxember re gotine, Ya Ebel Hesen, ji Hesrê Elî re gotine, Lew nezerte ala weledike, gotiye te yan tiştekî bikira nezir bikira, mesela sedeqe li ber zaliyê xwe de bida, bira ji vê nexweşînê xelas bûna. Fenezere Eliyun we Fatîme we fiddetu cariyetun lehuma. Evana nezir kirine Hezretî Elî û Hezretî Fatîme û fidde cariya wan herdiya, în berîa mimma bîhima en yesûmû selasete eyyamî. Eger vana ji vê nexweşîna xwe baş bime sê ro rojî bigirin. Feşifiya we ma me'ehum şey'un. Evana yanî ew bûn yanî nexweşîna xwe baş bûn û feşifiya we ma me'ehum şey'un. Tiştekî ji bi wan va nema. Jê baş bûn. Festeqrede Eliyun min Şem'ûn el Xeyberî el Yehûdî thelase ef. Lebe zûna. Seyda. Demê. Feşufiya ew her du şîfa girtin we ma me'ehum şey'un ja tiştek nebî ku ji wan re sedeqe bidin. Welle xebelat e. Efwen. Welle wisa ye. A evana şîfa bûn di halê ku we ma li ku min demîra hum dî min demîra hum dî ew ê mena te ket bîra min de. Feşifiya vana şîfa bûn we ma me'ehum ema bi Hezretî Elî û Hezretî Fatîme û Fîdde û vana teva re tiştekî tune bûn, tiştekî di mala wan de tune bû. Festeqrede Elîyun min Şem'ûn el-Xeyberî el-Yehûdî selase esû'in min şe'îrin. Sê kulm em bêjin ya sê sa' ji vî Yehûdî deyn dike. Fetehinet Fatîmetu sa'en Yanî wisa weka ölçekekî, yarim ölçekekî radibe dihêre. Wextebezet xemzete eqrasîn dike pênc nana. Ela ededihim ew jî jimara wan jî pênc bûne. Fewede'ûha beyne eydîhim liyeftirû. Datînin ber xwe ji bo ku li serê bifitirin. Feweqefe aleyhim saîlun feqale. Yek tê dibêje, Esselamu aleykum ehle beyti Muhammedin, miskînun min mesakînil muslimîne, et'imûnî et'emekumullahu min mewaîd min mewaîdil cenneti. Nan bidin min, Xuda jî ji sifra cennetê we bide teamkirin. Featherûhû we batû lem yezûqû illel mae. Wî li ser nefsa xwe tercîh kirin û tev Razan ku avê pê ve tişkî nexwarin. We esbehû siyamen bû şeveq bi rojî ne. Felema emsew we wede'û et-teame beyne eydîhim wextê ku îca em bibên bû êvar dîsa nan danîn ber xwe ku bixwin weqefe eleyhim yetîmin yetîmek lê feaferûhû dîsa wî ser xwe ra digirin didinê kê We weqefe eleyhim esîrun fissalîse roa siya yekî esîr tê eynî wisa dibê didinê kê fefeelû mîsle zalîke eynî wiha radibin didin vî esîrî û vî yetîmî jî. Felemma esbehû exeze Elîyun radiyallahu teala anhu beyne biyedil Hesen wel Huseyn serê şeveqa siya bi destê Hesenê Hesen û Huseyn digire we eqbelû îlâ Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem felemma ebserehum wextê Pêxember sallam wan dibîne we hem yerteîşûne kel firaxî min şiddetil cû'î. Wextê wan dibîne evana wisa ku dilerizin wekî têjikê heywan yanî evan quş mûşa wisa ewa paskê wan dilerize min şiddetil cû'î ji birçîna qale ma eşedde ma yesû'ûnî çiqas min dêşîne evî halê we e ma era bîkum ma era bîkum et vê dûrima ku etîn ma eşedde ma yesû'ûnî ma era bîkum Çiqas şiddetli ye ew vî halê we ku ez dibînim min dêşîne. Ma yesû'ûnî yanî ew tiştê ku min yanî îsaet dike ku min yanî min zirarê dide min, eziyetê dide min, ma erabîkum ew dûrima ku ez we tê de dibînim. Belê. Weqame fenteleqe me'ehum. Radibe bi wan va dertê fera'a Fatîme, Hesî Fatîme dibîne Fî mîhrabîha li ser secada xwe li cêr mêş dike, qed îlteseqe zehruha bi betnîha zikê wê pişta êva zeliqiye, we xaret eynaha çavê wê jî wisa di kûr de çûne, fesaehu zalike ev dûrim jî Pêxember selam dêşê pê dêşê. Fenezele Cibrîlu we qale Hezret Cibraîl nazil dibe dibêje, Xuzha ya Muhammed henneekallahu fî ehlî beytîke feqre'u sûret. Divê bigire a aştara wehya xwe kerem ke, efiyet be Xweda vê ayetê di heqê ehlê beyta te da şandiye, kerem ke bixwîne. Fe in qulte, eger tu bêjî ma mena zikrul herîrî me'el cennetî, ha? Sê mela Cemal, eynî suala te dike. Yanî herîr bi cennetê re qey muqabilê wî ye, qultu el mena we cezauhum bi sebrihim alel îsalî. Mukafata wan li ser vê ku uzverî ku yanî van vana li ser nefsa xwe tercîh kirine we ma yueddî îleyhim minel cû'î wel ura a a ew tiştê ku. Yol açmış bîye sebeb, bîye sebebê wî ji birçîbûnê û wel wel urî wel urî. Urî jî tazîtî ye ne wisa ya? Belê. Deng tê we? Belê belê. Belê. A yanî ji birçîbûn û tazîbûnê ku bîye sebebê birçîbûn û tazîbûnê vana rabûne li ser nefsa xwe tercîh kirine. A îja we cezahum bîma bîsebrîm bustanen Xweda baxçekî de û ew cennet in fî mekelun enî'un tê de hinkî vexwarinê yanî afiyet û xweş hene û weherîrun weherîren jî minê bustanen yanî cê mukafata wan cennetekî ye û weherîren yanî yanî hevrîşmekî ku fî melbesun behîyun di wê Wî hevrîşimî de jî hinkî cilnê wisa qelîtelî û marqelî hene wisa biha belê. Seyda demek halê çêdibe wextê ku ew îsarê dikin ji îsarê jî melûme nanê xwe didin xelkê û cilê xwe didin xelkê. Wî wextî hem tazî dimîne û hem birçî dimîne. Xwedayê di qarşilixa wan de eynî wisa. Wê tazîbîna û birçîbîna wî di dagirê. Yanî enne hewa hewa eha hewa cennetê e. Hîdî ew baş xew hîdî behsa la şemsen fîh wela zemherîren ew hîdî mena wê dibe. Erê ew hîn negotiye demekî mena wî ye. Enne hewa aha hewa cennetê mu'tedîrun yanî ilimlî ye, orta ye, dengelî ye. La herr la herre şemsîn Yehmî yanê germayîka rojê ku xwe jê muhafaze bikin tune û wela şiddete beredîn tu'zî û şiddeta sermayekî ku eziyetê jî bide di cennetê de tune. We fil hedîsî hewa il cennetî secsecun la herre fî wela qerre. Hewa cennetê dengelî ye. Ne germa zêde ye û ne sermayekî qirreka zêde ye. We qîle ezzem ezzemherîru el qemeru. Yanî la fîya şemsun wela qemerun. La fîya şemsun wela zemerîn wela qemerun. Yanî ne roj he tê de ye û ne hîv tê de ye. Yanî ne sar heye û ne germ heye. Ne îcabî van tiştan nake. Yanî ev evan tişta li dinyayê îhtîyac van wan ve heye, di cennet de îhtîyac van rojê û hîvê ve tune. Wa an Se'alebîn ennehu fî luxetî teyîîn, ev zemherîr di luxetê teyîa de Gotiye bi mana qemerê ye ha. We enşede we leyletin zulamuha qed i'teker. Belê, qeta'tuha we zemherîru ma zeher. Yanî we rubbe leyletin zulamuha qed i'tekere. Yanî pirê şeva hebûn ku tarîtiya wan wisa tarî bûn ku yanî qap qaranliq bû, qed i'tekere wisa qarişiq bûbûn yanî wisa tarîtiya wan ewka wan ketibû nava hev. Qeta'tu wa min wan şeva qet'ê kir bi bi seferê ez çûm. We zemherîru ma zeher yanî wel qemeru ji ma zeher hê hîvê navet wa. Belê. Wel me'na ennel cennete diya'un fela yehtacu fiha ila şemsin wela qemerîn. Yanî ji xwe cennet ronî ye, ne îhtiyacî bal rojê va ne bal hîvê va tune. Fe in qulte eger tu bêjî wedaniyeten eleyhim zilaluha ela ma utifet. Ev wedaniyete ew hinkî dirêj bike li ser î'raba vê daniyetê, Xweda esker bîna firehê dîdiye min pê biherin. Ev daniyeten etla bi ser çi va ye? Wedaniyeten eleyhim zîlal weka Quranê jî bidim ber xwe û ez ji bo î'raba wî em xweşik xweşik pê biherin. Deqekî. Belê belê. Belê. Em derbas dibin. Qultu ez ê bêjim alel cumleti letî qebleha. Wan yanî etfa bi ser wan cumlê berê va ye. Yanî ev daniyeten etfa bi ser cumlê berê va ye. Wedaniyeten. Yanî eslında Rebbê alemê got Belê. Got ce we cezahum bîma seberu we cezahum bîma seberu deqekî mutekîîne we cezahum bîma seberu cenneten û wedaniyeten a heta bi ser wan cumla baye ha a bi ser cumlê berê baye cezayê wan wedaniyeten eleyhîme we cezahum cenneten we herîren a wedaniyeten Belê. Ê di heta ser wan cumlê berê be. Çima? Li'enna fi mewdi'il halî minel mucziyîne, Ev ya dikeve cihê halê ji bona wan ev ê ku tên mukafat kirin. Wehadî halun mîsluha anhum, Ev ya jî eynî hal e weka wan ji ber wan va, çima li rucu'i demîrî minha îleyhim, Ev demîrê eynî ji viya eleyhim ew raci'ê çawa bal ebrara vaye, di vir da jî wedaniyeten eleyhim ev jî demîrê eynî raci'ê bal ebrara vaye. A we li rucu'i demîrî demîrî minha îleyhim fî eleyhim a wê demîra ku di eleyhim de ye eynî ew jî raci'ê bal ebrara vaye. Îlla enneha îsmin mufredin ev daniyet îsmekî mufred e. Yan la yerewne fîha ebrar nabînin. Muttekîîne ew ew na ev tev yanî tev jî mesela we ceza we cezahum bîma seberû cenneten û wedaniyeten a yanî dibe ev ya jî eynî weka wan dibe halê ji pêş ebrara va. Belê. Feqet ev ya îsmekî mufred e we tilke cumletun ew cumle ne fî hukmê mufredîn di hukmê mufredîn ê çawa çêbe teqdîrû yanî xeyru raîne fîya şems e me got la yerewne binê la yere muttekîîne fîya alel eraîkî la yerewne hal û kewnê wan jî me got hal di cennetê de ne la yerewne fîya şemsen wela zemerîne û wedaniyeten ê ku em Daniyeten ezab ser la yerewne va bike. Çawa la yerewne dibe halê ji pêş ebrara va. Daniyet jî dibe halê ji pêş ebrara va. Ê la yerewne cumle ye ema daniyet mufred e. Em ê çawa bikin teqdîra wî? Em ê evê cumleyê jî têkin quwa mufredê. Em ê bêjin çi? Teqdîru xeyru raîne fîya şemsen wela zemherîren û wedaniyeten eleyhim zîlaluha. Evana hal û kewnê wan ew e ku nabînin rojê û nabînin. Sermayê ya nabînin rojê û nabînin hîvê û wedaniyeten eleyhim zîlaluha û eynî zeman nêz e bi ser wan va bi ser wan va zîlalu eşcarîha a siya darê cennetê nêzî wan e. Ev daniyeten jî eynî zeman dibe halê wan kesê ebrar ku cennetê de ne. Belê. Wedexelet il waw îcar çima waw hatiye serê wedaniyeten? Yanî mesela la yerewne eviya etif tine û wedaniyeten çima bi wawê hatiye? Lidelaleti ale enne li emreynî mujtemi'anî lehu. Yanî hem la yerewne şemse ne û eynî zeman û wedaniyeten. Yanî çawa roj yanî serma û germê nabînin a eynî zeman du yanî bi hev ra ne. Van her du hala jî di cenetê de ji wan re hene. Yanî Darê siya darê cennetê jî nêzî wan e. Kenne û qîle, îja ew ê çawa çêbe? Yanî ku ev wew mana cemîyetê jî bide îfadekirin, van her du hala bi hev re cennetê de ji wan re bide cemîkirin, ew ê ewa be. Kenne û qîle, we cezahum cenneten, cezayê wan cennetekî ye, camiîne fîha, ca, halûkî winê vana jî ku camiîne fîha beynel bu'dî anil herrî, evana top kirine bi xwe re. Dûrbûna ji germayiyê û ji sermayê û weduluwe zîlalî eleyhîm û nêzbûna siya darê cennetê jî. Evana teb wan. Yanê evana top kirine du hala ji xwe re. Yek halekî dûrbûna sarma û germê û nêzbûna siya darê cennetê. Ah, ev mana cemîyeta wawê jê derdixe. Belê. We qurî ew wedaniyetun. Wedaniyeten, wedaniyetun jî xwendine. Yanî qîraetkî wisa heye bi ref'î ê çawa çêdibe? Ele enne zîlaleha mubtedeun. Zîlaleha dibe mubteda. Ha, zîlaluha, ne zîlaleha. Ev çima lamê danîne ser derî? Bi ref'î ele enne zîlaluha. Zîlaluha mubtedeun, wedaniyetun xeberu. Ha, wedaniyetun Eleyhim zîlaluha yanî we zîlaluha daniyetun eleyhim ew çaxê yanî devirîk cumle jê re dibêje bi tirkî ya yanî ev daniyeten xeberekî muqeddem e ha zîlaluha mubteda ye û daniyetun dibe xeberî ew ew çax cumle çawa çêdibe wel cumletu fî mewdi'il halî ew çax cumle kompîla îja dibe hal ji bûna ebrara ba ji bûna ebrara ba belê yanî we zîlaluha daniyetun eleyhim. We hal û kewnê wan we zîlaluha daniyetun eleyhim. Ê çawa çêdibe? Wel me'na la yerewne fîha şemsen we la zemherîren. Ne vana germê dibînin ne servayê dibînin di halê ku wel halu enne zîlalaha daniyetun eleyhim. Ha belê îja mubtedayê anî pêşiya. Ha enne zîlalaha hem de enne jî muqeder kir. Ku kir îsm û xeberê enne. Hal û kewnê yanî evana serma û germê nabînin û siya darê cennetê jî nêzî ser wan e. A û ew ev ya ser î'raba ku em daniyetun bixwînin. Belê, dibe xeber ji bûna zîlal wiha ba lê muqedem bî. Belê. Û li wê ne geriye vala. Belê em vêne sî em vêne. We dengê xwe nekir ev tişt. Ha tu xweş dê çi way? Belê. Kerem kî. Dengê min li min difetile. Ve yecuzu en tuc'ale muttekiîne ve la yerewne ve daniyeten kulluha sifatin li cennetin. Li cenneten. Cenneten. Me got çi? Me got ve cezahum bima seberu cenneten. Cenneten. Sîfetê wê cennetê jî Muttekiîne, tabî ew çaxê sifetê carî ala xeyrî men yelehu ya. Çikî cennet ne mutteki e, ehlê cennetê mutteki e, ama indî em bên ew cenneta ku mutteki e. Ku ves sifetê wê cennetê cenneten muttekiîne, yanî muttekiîne fîha, di wê cennet de mutteki in, yanî ebrar mutteki in. Ya jî cenneten ku la yerewne, la yerewne el ebrare fîha. Şemsen wela zemerîne. Ey wisa bere gotin yanî we daniyeten cenneten cenneten daniyeten cenneten daniyeten eleyhim zîlalu eşşariha. Cenneteka cenneteka ku darê siya darê wê nêzî van ebraran e. Ah ew çaxê em mittekîîne û la yerewne û daniyeten em temama dikin sîfetê çi? Sifetê cennetenê ew yanî berê derbas dibe ji xwe cennetê ya. Ve cezahum bîma seberû cenneten, cenneteka ku mittekîîne, cenneteka ku la yerewne fîha şemsen, cenneteka ku daniyeten eleyhim zîlaluha. Ah temam xweş. Ey a belê ve ve yecûzû me got ve yecûzû en tuc'ale ve yecûzû en yekûne ve daniyeten me'tûfeten ela cenneten. A îja ew ayrî çêkira. Me em ê ewa bêjin. Yanî ve cezahum bîma seberû cenneten ve cezahum bîma seberû daniyeten eleyhim zilalu. Eto bi ser wê cennetê ma. Eto bi ser cennet. Daniyeten eto bi ser cennetê ku em nesbê bixwînin ew çaxê ya. Ve yecûzû en yekûne ve daniyeten me'tûfen ala cenneten ey ve cenneten uxra ha ve cezahum bîma seberû cenneten ve herîren ve cezahum bîma seberû cenneten uxra daniyeten eleyhim zilaluha. Cenneteka dijî yani ha. Ve cenneten uxra daniyeten aleyhim zilaluha ale ennehum wu'idu cenneteyni ha di cennet ji wan re hene. Cennetekî cenneten ve herîren muttekîne fîha alel araîki la yerewne fîha şemsen ve la zemerîra û ve ve cezahum bima seberu cenneten uxra cenneteka di jî heye ku daniyeten aleyhim zilaluha ve zulilet qutufuha tez ê çima di cennet in? Em çawa zanin di cennet ji wan re hene ji ebrara re? Em bi vê bi vê delîla xwe ku Xwedayê Teala gotibû çi? Belê, Ala enne wu'idû cenneteyn, vana ebrar du cenneta hatine sozdan ji wan re, ke qewlî Teala, Welîmen xafe meqame rebbî cennetanî. Ev ê ku ji meqamê Rebbê xwe bitirse jî re du cennet hene. A dêmekî di vir de em ê cennetekî muqeder bikin, ev ê daniyeten bikin sîfetê wê mewsûfê muqeder ku cenneten uxra ye. Belê. Li'ennehum wusifû bil xewfî A evana jî yanî ev ev ebrar jî te dî me got me got ebrara berê me derbas kir me got ew jî dixa belê me got bi çi inna nexafu min rabbina yewmen ebûsen qamtarîra ne wisa a ew ji behsa ebrara ku kir a innel ebrare yeşrebûne min ke'sin kane mizacuha kafûne yufûne bin nezri ve yexafûne û inna nexafu wan digot inna nexafu min rabbina yewmen ebûsen qamtarîra ew jî hatine wesifkirin Bi tirsa ji Xwedê. Ê a ev li vir de jî di ayeta Sûreyê Rehman 46 a de dibê Welîmen xafe meqame Rabbî. Ê ê ku bi tirs ji meqamê Rebbê xwe ebrar jî demek tirs ji meqamê Rebbê xwe demek ji wan di cenete ye. Belê. Feîn qulte eger tu bêjî eger tu bêjî feelame utife we zullilet. Zullilet erdê bi ser çi ve ye? Menê me got çi wedaniyeten eleyhim zîlaluha we zulilet qutufuha tezlîlen we zulilet ava bi ser çi ve ye? Qultu hiye îza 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 refe'te wedaniyeten yanî wedaniyetun tu ref'ê bixwînî ew cumletun fi'liyetun me'tufetun ala cumleti îbtidaiyetî. Ew çaxê ev cumlê fi'lî ye ava bi ser cumlê îbtidaiyê ve ye. Yanî me got çi? Me got wedaniyetun eleyhim zîlaluha yanî we zîlaluha daniyetun eleyhim cumlê îbtidaî ye û we zulilet jî ava bi ser wî ve ye. Cumlê fi'liyê eda bi cumlê îbtidayiyê ve ye. Ve îza nesebte, tu nesebte daniyeten bi nesbê bixwînî, ew çax alel halî, ev cumlê ve zulîlet dibe hal. Yanî ve daniyeten aleyhim zîlaluha hale kewnihim zulîlet qutufuha tezlîlen. Ew çax dibe hal. Fehîye hal min daniyetin, halê ji daniyetê ye. Ey tednu zîlaluha aleyhim, siya van darê hanê nêz dibe bi ser wan fî halî tezlîlî qutufîha lehum, di halê wisa ku rehet e çinîna meyvê wan. Ew veya xwe em ê zulîle me'tûfetun eleyha ey were etef bikin bi ser daniyetê va ela li ser vê mena we daniyeten eleyhim zîlaluha we muzellîleten qutufuha. We muzellîle we daniyeten eleyhim we daniyeten eleyhim zîlaluha û we muzellîleten qutufuha. We muzellîleten ve etef bi ser daniyetê va û çax dike ha. Wextê bi nesbê bê xwendin bi nesbê daniyeten bê xwendin a ew çaxê we zulîlet we zulîlet cumlê we zulîlet etef bi ser daniyetê va ye ew jî dikeve tewîla mufredê çawa daniyet mufred e ew jî dibe muzellîle ew jî dibe muzellîle qutufuha etef bi ser belê. We îza nes. Demek Seyda wextê te mensûb bixwînî wî wî wextî di rê tê de hene. Yan dibe halê ji daniyetê. Ha. Yan jî etef bi ser daniyetê ve. Belê yan nexwe me'tûfê li ser ve ye û li ser vê menê. Eyn, eyn. We îza nesebte wedaniyeten alel wesfî, tu bikî wesfê cennetê, me got cenneten uxra wedaniyeten, feye sîfetun mîsluha, ew jî sîfete weka wê. Yanî çawa tu dibê we cenneten uxra daniyeten û we cenneten uxra zulîlet qutufa teslîm. Ah, ew jî eyn bi wesf. Ela tera enneke lew qulte cenneten zulîlet qutufa kane sehîhen. Ku dibê cenneten zulîlet qutufuha, cenneteka ku çîna meyvê wê rehet a mane di selh e, ê dêmekî ew çaxê we zulîlet ew jî dibe Abdul Semî. Belê. We tezlîlil qutufî, îca çawa yanî çinîna wan zelîl e, mane wê en tuc'ale zulelen la temtenî'u ala qutufiha keyfe şa'u. Wisa rehet e çinîna wan ku yanî men'e nabin ji çinînê, tu çawa bixwazî eynî wisa tu dikarî wan jê biçinî, ditewin, balteba tên çinînê, wisa weka darê me yê dinyayê ku bilind dibin destê me em negihîje wan, me nikaribe meyvê wan biçine wisa nîn. Ew tuc'ele zelîleten lehum mana tê gerandin ji wan re zelîl mana wî ew e yanî xadî'eten muteqasîreten stûxor in û kin in, kin in, nizm in, bilind bilind nîn in ku meriv bi wan re hes bibe, nizm in, kin in li ber destê meriv in. Ha min qewlî haîtun zelîlun ey îza kane qesîren. Evî dîwanê hanê zelîl e yanî çi? Yanî kurt e. Ew xurexurkî heye li ba Seydayê Mele Seîd e. Ez ona. Ha belê. Ev bi min xweş e mîkrofona te vekirî be û tu midaxele bikî ne ku tu bigirî ya ama deng da sûrê nenêrî. Belê. E dixwazî li vira bes e ya na? Pir dirêj nebû? Naqede. Wala dirêj bû Seyda. E bira bira ama li ser qewarî re qewarî re be. Belê. Esabekumullah xeyrên kesîra. Emanetê Xweda xatirê we.